Temamê dewleta Sûrî divê zimanê duyem di hemû tişta de zimanê Kurdî hebe. Yanî ne xîlaf navê dewletê ye. Xîlaf îro ro guxtê tu Misir li ser navekî dewletê lê belê em zanin bin wî navê hanê çi wê bê kirin. Fe hemberî wê jî wê miletê dinê bêjin bira weqasa sal me bi zehmetî derbas kir û îro ro me piştgirtiya we girtî û me destê xwe xistî destê hev de. Ka me îro ro em ê jiyaneke hevbeş çêkin mafê te çilo di vê dewletê de heyî mafê min jî bera hebe. Yanî bi rastî em li cîkî rûniştî bûn, yekî pirsî got ma çi kêmaniya Kurda li Sûrî heye? Min got ez ê ji te re bêjim. Ana tu ji min pirsi cinsiya te çi ye? Ez ê ji te re bêjim Erebî Sûrî. Weke wek fermî yanî weke. Na na cinsî îro ro cewaz sefera te îro ro tu însankî Kurd i, dê û bavê te Kurd in. Wextê tu derkevî ji derve cinsiya te ser çi hatî nivîsandin? Erebî Sûrî. Belê. Temam. Îro dewleta te îtîrafê bi netewa te yî ji bo lo em dibêjin madam û Xwedê min xuliqandî Kurd. Mişkila te ne min re yî, mişkila te bi Xwedê re yî. Heke mişkila hebe, heke. Erê, na ew bi xwe mişkila wan heye. Ji bo lo ême mişkila me bi wan re tune yî. Ême em dibêjin em ji ser vê erda hanê ne, ser erda xwe ne. Ji zikmakiya xwe de em ser vê de hatine afirandin Xwedê Teala. Xwedê Teala ji te hez kir te kir Ereb, ji min hez kir min kir Kurd. Lê belê Xwedê Teala ne ku hezkirinek ji bo ziman e an ji bo çîkê. Xwedê ji me re hez dike bi qencbûnê. Eger ku tu cinsiyê bixwaze, cinsiyê Erebî Sûrî ye. Lê belê tu ji min re bê tu çi kes e ez ji te re bêjim Kurdî Sûrî. Ez ji însankî Kurd im ez ne Ereb im yanî. Rast. Û ez nabim Ereb. Û ê Ereb jî nabe Kurd. Rast. Lê belê wextê gi mero qedr û qîmetê hevdû zanibe û wextê mero vegere Qur'ana pîroz wextê dibêje min we xuliqandî pir ziman, pir eşîr, pir netew ji bo hûn hevdû nas bikin.